Em li îro Taxikê ne. Taxik gundê Elbaqê. Elbaq navça bajarê Wanê. Tirkî jê ra dibên Başkalay. Taxik gundekî cida ye. Ber bi ku jiyana xwe jî xeynê jiyanê û xweza xwe jî gundekî cida ye. Berfa ku niha bin piyê me hingî tu dibêjî ku morî mercan in ser gerdana dîlberekî tu yê xar. Ciyê ku em niha vêrê sekîn ne gundê Taxikê de Kela Rikanê ye. Kela Rikanê bi avayiya xwe jî bi çêkirinê jî li kelê din hinekî cuda ye. Avayiyê hemî ku li Perîsitûna hatiye çêkirinê. Dîroka em nizanin, gelek kes dibên ku nêzikî hezar sala, gelek kes dibên ku nêzikî 2000 sala ku dîroka vê kelê he. Em ê niha gav bi gav bimeşin û vê kelê berjêr bin ber bi ku jiyana taxikê û hevdîtina jiyan û xweza ku taxikê ka çan em ê şahid bin. Gundê Taxikê ku gundekî mêvandar e. Hem me derî ji ku kêjan derî da û tenê deriyê xwe ji me re we nekirin û dilê xwe ji milê xwe ji me re we kirin. Me mêvandareke gelek ku germ û rûgeşî dît. Ber vê yekê em gundê Taxikê re jî spasdar in. Em ê hêdî hêdî ji ku behsa ku jiyana Taxikê bikin, behsa ku avayiyê Taxikê bikin, behsa xwezaya wê bikin. Ciyê ku niha em vê dirê sekîne jê re dibên Kela Rekanê. Ev Kela Rekanê jî ku webûna bernameyê me hinekî kurtayî behs kir. Me ji got gelek kes dibên 1000 sal, gelek kes dibên 2000 sal. Yanî ku hemgî dîroka ku Mele Xidir de em biçin, dîroka ku Silêmanê Zer de em biçin, emrê vê kelê ser 1000 salî re diçe. Lê dijî vê kelê jî xemla ku ya gundê Taxikê li ber gundê din ku cida dike perîstûnê wê ne. Ew perîstûn jî ku herêma Mezopotamyayê li vi derdorê tu gund şiba vî gundî nîne. Ya ku cidayiya wê jî me gava din jî behs kir ku perîstûnê wê ne. Perîstûna da jiyan jî heye. Ev ciyê ku virê em sekîne Kela Rikanê. We ji niha berê xwe dayê gava dî em nav ji kûlekî de derkeftin, na şikefte de derkeftin, na şikeftê ku ji pêlekan em ji hêdî hêdî meşiyan derketine ser vê kelê. Niha befir e û berfê de avayiyê ku hatine li weşandinê nayne xuya. Dijî wê jî ev kela ku çêkirina wê jî, avayiyê wê jî li kelê din ça ku taxik li ber gundê din cuda be, ev kela jî cuda ye. Avayiya wê jî ku çêkirina wê jî axa wê û kevir berê wê hemû ku cuda ne. Niha dev min Memet e, Memet jî ku gundikî taxikê ye. Em ê niha wî pirsin, hem jiyana gund, hem perî stûna, hem kelê. Memet merheba. Merhaba, ser çava saxî, spas min xêr bê, ser çava te. Gelek saxî, spas. Ez ewilî ku behsa mêvandariya bikim, mêvandarîke ku gelek ku dilgerm bû, gelek ku rûkenî bû, em ber vê yekê taybet spasdar in. Saxî, spas xweş hûn jî xêr bên ser çava. Gelek saxî, spas. Mal taybet jî ne yê gund ne yê me ne, taybet mal malê mêvanan e, cihê mêvanan jî her dem ser serê me, ser çavê me. Me şahadî ew tiştê kir, gelek sax bin. Memet em hêdî hêdî ji kurtayê Behsa ku gund bikin. Sembola vî gundî gele hene. Hingî ku tu bijmêrî Perîstûn e, hingî ku tu bijmêrî Kela Rikanê ye û Mele Xidir e, Zozanê wê ne. Lê em gav bi gav em hez bikin em herin. Niha em vê derê ser Kela Rikanê ne. Bi dîrokî na, dîrokî ku zêde hem agahî destê me tinin. Ez hez dikim bi zimanekî ku çîrokî tu hinekî behsa vê kelê bikî. Belê rast e vekî ûn jî dibînin vê gayê em demekî zivistan hatine ser sêkelê. Taybet kela me bi navê xwe û bi hemû derê xwe cîkî dîrokî navkî dîrokî se ye. Navê kela me kela Riqanê ye. Em dibijinê Riqan tabî Se kela Riqanê û jiyan ke zêde zêde ke û belkî hezar sala zêdete heye. Ê tabî vek ûnc dibînin bin berfê de ye zêde vekî temelê wan îşte neyne xuya. Ama em dikan qasî tê xuya û qasî em dibînin em dikan vere tarîf bikin. Ev kele bi sê çar rêya. Em dikan se bikin. Yek zaten milê me yê rastê tunel kevê heye. Gizlî tunel em dibêjin em vê deyê re tên. Yek vê deyê newalek heye em newalê re tên. Yek zaten milê me yê çepê bi gund em kûla avê re se dikin têne sisê kelê. Milê me yê rastê îşte taybet cî en zêde xweş jî em baxa dibînin. Vir hewzek heye. Hewzke zêde zêde vekî kevnar be. Îşte qalintiyê vê qalintiyê îşte em bêjin firinê van ciyê xwarina van zêde zêde hene vir. Tabî me pêşkî de ji bas kir. Jêrê Tu tunelê we de diçî tu direkt men diçî nêzî turba Mola Hidir, Melexidê Firinde em dibijnê de. Ji tevekê me gotî milê me yê çepê vekî ûnc dibînin em dibijne vir dola sêkulekê işte tê xuya jî. Odeyek heye sêkulekê deyê vê zeta nawerokê tişkê cuda ye. Milê me yê jêrê em kûla avê û işte me baskê û perê û bacesî bi ezmanê em dixwazin dibêjin tîjik Bi zimanê temamî akademî tê naskênê perîstûn vekî ûnc dibînin hakine tişkê daha ji da manzareke daha xweş tê xuya. Piş kûla avê na kûla avê de cîgê zaden zêde dîrokî heye vê de em dibijnê şelala gund. Çiyayê ûn dibînin zozanê me ne çiyayê herevir dibijnê de. Bi debihayê hawinê, bi ava befê, ava baranê nîva ava çiyayê herevi zêdetir têr vêr dolê re şelelê re deke. Ew jî rengê diha cuda tê ye. Îşte vekî hûn dibînin Kela Riqanê wa de tu temaşe dikî tu hetanê merkeza navçeyê Elbakê Başkala jî tê xuya. Te dikayê yanî ev jî serê xwe manzareke cuda ye tê xuya wisa. Temamî wa de tu çengake jî diçî zaten hen em bijîn gund temamî ketiye be binê kelê. Hemû alane tê xuya îşte Perî bacesî me îşte hedê geliyê me ciyê tu na gund nekay temaşe bikî nekay bibînî bi çavkê çiplax sesê kela riqanê hemû dew bi çavkê çiplax zêde û net tê xuya. Mehmet em gava din ser kela Rikanê bûn. Belê rast e. Gundê Takê. Rast e. Em cihekî gelek ku bilind berjêr bûne. Belê. Em nehatine nava gund. Nava gund jî em gelek rastê dîmenê ku cida hene. Ew dîmen hebû ser jiyanê, ew dîmen hebû ser pezxwîkirinê, ew dîmen hebû ji bo mirîşk û elokê we. Em niha hatine nava gund de. Ez hez dikim tu hinekî bi jiyana nava gund de jî, mesela jiyana devra heye, lê jiyana nava gund jî, jiyana ku nav nava mala de tu hinekî behsa wê ji min ji me re bikî. Belê zaten mesesê kela riqanê got em biçine gund jiyana gund tabî ew jî tenê serê xwe cuda ye. İşte vekî ûn jî ve dîmen jî kine dîmen jî vekişandin. Mal mal yê pazê wan heye paz xwe dan dikin pê mijûl dibin. Em bêjin hinek karê xwe tabî yê minîbusçî hene gund e yê pê pez îdare xwe dikin hene em bêjin gundê me di sê dikan hene yê wisa hani em bêjin taybet zêde pê mijûliya wan. Yê pazê wan heye zaten me got ya pê paz zamanê xwe derbas kir. Yê bîna me betal jî îşte di sê gund gundê me de di sê dikan hene wekî qahwe. Em diçin nevê devê bi sohbet, bi heneka wextê xwe derbas dikin. Ê tabî ev e jiyana roj e, bi jiyana şev jî gundê me em bijin zelam 5-6 ekîb hene. Her ekîbî 5-6 zelam bin. İşte şevî diçin serlêdana malkê. Bey digotin işte gunda kom dibûn, mala kom dibûn, çêrong digotin. Yanî gundê we ew piştgirî, ew hevaltî jî heye ne? Belê belê rastî heye. Ê tabî em bijin taybet gundê me jî em bijin hemû eqreba ne yan zêde kes yabancî nîne. Eqrebatî heye wek işte me got bey digotin işte çêrong hene rast bû bey çêrong hebû an niha jî ew muhabetke xweş heye ev dilgemî heye gel Gundiya gel hevala şev jî wisa jî derbas dibe. Belê. Ça û şevbêrî jî ez hinekî behs bikim bira temaşevanê me jî lê bizanbin. Meclîsê şev, dîvanê şev li kal pîl rûdinên. Belê rast e. Nivî zarê xwe dine dora xwe û behsa çîroka û behsa dema berê û behsa jiyanê dikin. Rast e işte. Ev gundê jî ew heye. Ew gunde heye. Taybet em bijîn bey zêde me digoya işte vekî rûspî me digotin bey kom dibine vir veya mala çêrûng digotin. Niha zêde em bijîn ne çêrong, belê em bijîn muhabetke zêde dilgemî, zêde xweş heye. Jiyana me ya şev jî rastî wisa gunditî û eqrebatî û eş dostanî wisa derbas dibe. Belê em îro gundê Bextevar li taxekê mêvandarî ne, mala Hecî Fetî. Mêvandarîke ku bi rûmet, mêvandarîke ku bi qedir qîmet li tijî. Gundê Bextevar li taxekê hingî vêrê Gundekî dîrokî ye jî, avayiyekî gelek û dîrokî jî hene, lê tiştên ku sembolîk jî hene. Vê derê hingî behsa ku Mele Xidir dikim, Mele Xidir bo gelê Taxkê, bo gelê vê heremê jiyana wan de cihekî gelek fire digire. Dijî wê jî xeynî Perî bacalerê jî re dibên tirkî, li navê gundî gundî jê re dibên tîjik. Navek din jî dibê Perîstûn. Ew jî ku ber bi ku xwezayê gundekî bextewar e ku xemleke gelek ku bi xemleka dîlberekî li ser vê gundî ye. Em ê niha Mamê Hecî Fetî pirs kin ji ku dîroka gund, li jiyana gund, perîstûna bigire ku hetanî ku sembola gund ka Mele Xidir. Mamo merheba. Ma hûn ser serê min bî. Sax bî spasdar im. Ez ewilî spasdar im ku bê mêvandariya we. Gele mêvandarî ku dilşad bû, rûgeş bû, spasdar im ber vê yekê. Min minewerin, Xwedê ji we razî be. Sax bî spas. Hatin we ji em zafê kêxweş in o. Em ji gelek pê kêxweş in, belê rast e û ji malbatê û gelê malê. Çem elimî ne mêvan o. E sax bî. Emîn bibe niha no, niha de mêvan çi ninin Veysel Efendî. Xweda dizane Zemankî mala me bi xwe çi wexta bê mêwan nedima. Îca ez te re basa gund bikim em zarû bûn. Belê. Eslam ez hez dikim li kurt pêşî de hingî besa ku Mele Xidir bikin. Mele Xidir vêrê hingî bo herêmê bo gund sembolek e. Çîroka Mele Xidir çi ye? Bo çi jiyana we de haqa ku ciyekî fireh digire? Eslam Mele Xidir em çi nebûne zemanê Mele Xidir de? Lê me mezina bihîstiye. Însanê bîna te minewer, zana me re qise kirine me wan bihîstiye. Mele Xidir 670 80 salî berî îro Iraqê. Navê gundê wî jî Şaol e. Şaolê hatiye vira zozan a. Serê vê kela me û kela em dimînê kela Tagê kela Irqan qelesiye. Dimîne vê derê Boşkolo ji vê de gundik hene dibînê Pîzan. Vî zemanî Keyxuser Paşa Pîzanê ma ye. Ema ev cî hemû destê wî de bûne, destê Keyxuser Paşa bûne. Rojikê Melexe di tê xevna Keyxuser Paşa. Dirabe sibê wezîrê xwe re, şêxê xwe re, mezinê xwe re, meclisa xwe re qise dike, dibê kela Rikanî de min merivêk xevna û xwedî navî Mele Xidir bûye. Rêdîna wî ho bûye, bejna wî ho bûye, şemala wî ho bûye, wegîtina wî ho bûye. Min re bûye derd. Em ê çawa bizanin? Yanî xewna me dîtî qencikî Xweda, ewliyakî Xweda bûye. Key Husrev Paşa jî ewê demê mîrê vê heremê ye ne wisa? Belê, yanî ev ciya destê wî de bûye. Heta Wanê, yanî Tirkiya hemû na, Tirkiya hemû na. Herêma Vanê hemû destê wî de bûye. Erê, destê wî de bûye. Ê divê em ê çawa bizanin? Meclisa xwe re qise dike, divê zanîna ez dizanim. Em ê niha herin qesta wî bikin. Eger xewna min rast be, ev ê bizane em ê hene mala wî. Heke ji xwe rast nebe, bila xewna min dîtiye. Deja vê rojê karê xwe dikin, roja din e paştir sedsalî. Keyxosret Paşa sedsalî de pê xwe wa dîtê Mela Xedîcî bira sê jinê wî hebûne. Ema no yo biçûk ez dizanim Gulbihar bûye. Dibêje ji niha dibê kara bi zexîra me çi heye? Mala me de çi heye, çi çine? Tê dibê wele miskende qede birinc heye, hin sawar heye. Ev ê ji me te ki tişt bêjê bizanê yanî tabî bîna îro bolixî çi nebûye. Dibê kara paskê bînin ser jê kin. Dibê xêr be bê paskê bînî ser jê kin, ser jê dikin. Du gurûn temîz dikin, dibê kosî tilo dane ser. Kuçika bila bikenin, tijî av kin. Deva dî wisa tînin xeberê wî dikin. Dibê yeka kulmê bêj ti bo jewî sîtlê, yê sawar ti bo jewî sîtlê, goştê xwe yê cidî bikelînin. Dibê ya dima vê bînanî Memê û Hacî Elî vera pira me ya eqid hebû niha lêmiştî da ser. Dizanî em bin re derbas bû gelî hindî wê odê bilind bû. Kevir hatibû çêkirin eqid bînanî yê Diyarbekirê wano. Vê dayê çîmen ez çi ev çemê me yê diçû Mela Xid dibêje du zelama dibê hûn herin me re îro miyanê bên rêya mala me nûşê bidin. Di ewna jî dişine wî çîmenê bapirê. Tu zala min lê hawîne ez bêjime te xwe dêxine avê xwe re dilîzin. Wextî dêne xwe de sed mêr hatin, sed sal ewan dibazin cilkê xwe divegirin. Wextî min dibî kuro hûn çi kes dikin? Bira çi emelî dikin? Dibê wele emelê me evo e. Mela Xidê em şandine ro, gotî here miyanê min re bihên, rêya mala min nîşan miyanê min bide. Keyê xwe ser xwe dibê tuma. Ew kes e, ew kes e. Belê dibê tuma me xewna min esîha, sehîha, eseha derevtê çi dibêje wezîrê xwe be, şêxê xwe be, mezinê xwe be wayê bindestê dibê xewna min rast e. Wadê tên tên ho bavî gundê me, nav gundê me xwe vê derê vî tikê pişt mala me melexe di vê derê dakeve. Çilakê wî dize ça xewna xwe dî tê wadê nêzikatiyê dibe Keyxuser hespê xwe qad be ser zikê xwe diçe. Dibê Keyxuser paşa rabe evê tu dibêjî ev ne rabe ra dibê min çavê xwe dîtiye min xewna xwe dîtiye çawa tu ninî. De neyse xwe li ber singê hev din duafa destê Mele Xidir dike dibe mala xwe de. Roj de qishet filan bêwan hetanî nanê nîro nanê nîro nan tê nan nanê xwe dixwin. Ya Dîwanxana Keyxosret Paşa jî teşkîlata qave û ça û şûşê Keyxosret Paşa hevalî hebûne. Wextkî piştî nanxanê çay tîn Keyxosret Paşa dêna xwe dêde. Ev teşkîlata mala wî, ew şûşe û fîncanê wî hemû hene bira. Dibê welleh bo min pêştir dilê xwe de dibêje. Dibê min bo min pêştir ev bo kesî çi nebûye. Çi kes nikare wana bikire eva kê derê hayîne. Min negotiye çi kesî jî bînin. Eh eva kur hatine. Dene îsa qise dike heta ço xwe diwexwin. Vê şevê dirozên ev bêjme te dêne xwe doyê du saet sibê re mon qirteqirtek heye. Gote xulamê xwe çi bûye? Got wele Borge kurkî Mele Xidir miriye, deyn te nekiye. Vê dişûn di vê wextê rabû şişt, vê navadayê devek anî, kurikine tabûtê danî ev şaşt devê, got em wekî de bihere. Key xwe te paşê got goya mela Xidî ya qurban eve çi mesele, eve tê mektê xwe ku bişînî? Divê key xwe ser paşa eve ne ciyê min e, ez Iraqê hatime, bila bi hene ciyê min defin kin. Ez hatime min ra zozan a. Hatime yaylê mesele zozan ez hatime zozan Serhedê. Li Iraqê ciyê wî tam kîjan bajêr e yanî li başûrê? Bajêr xwe nizanim gundê wî Şaol e. Şaol e. E. Mela Xidir bo maneviyata yanî sewa ku kesekî ku oldar jî bûye ne wisa yekî dîndar bûye. Belê belê qet Xuda Ew navê ku Mela Tîjwêrê tê. Belê. Li te çîroka wî hevnasiya wî Xusrev Paşa te behs kir. Bo gelê Elbaqê, bo gelê Taxkê kê ye ew kes? Îjo ez ê vêne red kim ê te re piştî hin goja behsa wî bikim ka çawa bûye. Belê kerem. Divê divê çi ma vira çi ne divê ne min re ne dirust e ciyê min nine topraxa min nine heta ez vira defin bikim. Ê divê qurban vira heta wanê destê min de te kê de divê ez ser te topî kim. Bêje ser te topî kim. Divê wele heke tu didî min mezala xwe me heye bê min e gune beroj e ha bê min zistanê jî wan sala befr çi qeder dihat ev di her reş bû qudreta Xwedê befr nedigirt. Befr digirt di heliya diçû. Divê heke tu didî min jî kanî reş e gundik heye gundê Seyîdo. Zuriyetê wî ne. Dibê evî gundî jî bide min çimkî hovîn zistan awa wî hey germ e. Zistanê ez zehmetî nekişîm awa tavzî lê bînanê îro teşkîlat çi nebûye. Tîne ciyê mezalixê didê de ez bîn me tekwerê xwe vê derê defin dikin konê reşê dî dî min doh te gund. De dimîne hetanî Xwe re qedekê qise dikin, destûra xaliyê dixwaze, dibê ya Mela Xidir daîm min ê haş te hebe belê welê min bî neke, tu ewliyakî mezin î. Dibê Xwedî ji tewa îşê te be, here Rebbê alemê wayî karê te be, wele key Xizet Paşa tê, tê mala xwe, wadê padbe gazî pêşekarê xwe dike, dibê kuro ew fîncan û şûşê min, teşkîlata min ev e kê weşande mala Mela Xidir? Dibê qurban çi kes nehatiye nebûye. Feqet wextkî min dêna xwe dayê, destik hat, hema ta da bin rakir. Şevê di jî eynî ev dest hat ta danî ber ma heyr. Ê ev e terefê Xwedê de. Joso Mela Xidir diçe Konê Reşê, hela neçûye Konê Reşê serê kelê ye. Dayî misînê xwe tijî av dikir, wedê dibir, wedê dihat jî misînê tijî av. Gulbihara jina wî dibêje xedama xwe, dibêje dayî Mela Xidir misînê xwe tijî dibe û tijî tîne. Ev e çawa destbêjî digire? Ew pê çi destbêjî digire? Çimkî ji niha dibêjinê Mela Xidirê firinde. He. Divê tu xwe bebeşê xwe çawa bike. Xedam axir qedera Xwedê ye. Xedam xwe berdiweşe dêna xwe dayê. Misînê xwe danî ser nîçê kelê, bîna tayekî firda hate ser wî çemê me. Destmêja xwe cindî girt, cage di firda hat, misînê xwe wanî bazî çû gote xwe na gole hal mesele ew e. Aha gule ku misînê xwe tij dibe tîne. Dibê wate gudê got gul bihor. Ma çi te qewimî ce nikom çi bêjime te. Te çira sira min sitar kir wele îde namîne. Wefat dike. Piştî wê yekê. Erê em piştî vê sirayê sitar wefat dike. Mela Xidir yanê cihê me re qise kirî em ta îdin çû Kanî Reşê de. Ziriyetê Kanî Reşê rûnişt. Rûnişt niha ji Seyîd ziriyetê wî hene ema tabî bînayî ninin. Îca Mele Xidir em zor hûn bîna wana. Gunda zaf dihatin, her rû her rû dihane ser Mele Xidir. Îca em ê biçûna tabî nesaxê we Qur'ana telê xwendî cihû başkala de hebûn. Yahûdî keçike mitoxê cihû nesax ket anî pezek da kurê xwe gotî ku bihene ser Mele Xidir. Rê we keçî silamet bû. Xweda dizane gundê min başkala ez nizanim ez ji taze eskeriyê hatime. Ha bavê min jî mixtar bû. Ayne mala me de zincî kiribûn çi kesê pê nedikarî ecahî bikin bine ser Mela Xidir. Got wele mala wî jî tabî Konîreşê de ma ocax bihenê şeş ocaxê rastîn bînî wer. Quran telê wan sibê hat bîda min te. Silamet heye. Em hema wisa bû ji dev şene hanê ewna nizane belê Nesîba dizane. Salê carekê Konîreşê ewilî bihatana. Yê teş û talanê xwe, dewor û pez û çi hebûyî baniyan û Mele Xidir e, dihatin cayê dêst bihata serê malê qurbanî ser jê dikir, rizqê xwe çê dikirin, dihane pê gundê me û mêwanî serê ser çi miyanê ew hemû dibir nan didanê de. Îca ev diçûn, cînayê me îca em ê biçûna. Me jî yê destê me de hey me qurbanê xwe ser jê dikirin, me rizq çê dikir, em ê ser rêya biserê zar û mêr disekin digot çi miyanê hatin bînî wer xêra Mele Xidir. Qur'ana te re çi kesê nesaxa bi xwe bi çû ser Mele Xidir, Xwedê şifa dayî de. A jî heta ma tixtor rabû xelkê Mele Xidir bî ki îdî kes qesta Mele Xidir nake. Te re bereket be. Xwedê ji te razî be, tu xêr hatî, ser sere hatî, ser çawa hatî. Sax be mama. Xalê Feremez, em nava gund geriyan. Gundê we em lê bedewiyayî lê têr nebûn. Bi mêvandariya we li têr nebûn. Em ber wê yekê hûn seva gund bextewar in. Ber mêvandariya we jî em we taybet spas dikin. Xwedê ji te razî be, hûn gelek xêr hatine ser sere Sax bî spas dikim. Ez hez dikim tunekî behsa ku pes xwîkirinê bikî, behsa jiyana xwe bikî, behsa gund bikî. Gelek. Em vî pazê xweyî dikin. Yanî em gelek lê memnûn in pazê me. 60 pazê me heye. 20 heblê zaye. Yê din jî hêj nezaye. Yanî yê zanê hene nav de. Ew jî tabî yê bizên. Em gelek yanî ew paz nebe em jî bira yaşamîş nabin. Em gelek hez pazê dikin. Em çar meha, pênc meha malê de xweyî dikin. Piştî hinga jî bihar tê em dibene çolê. Diçe çiya, diçe zozana. Tabî em didoşin, paniyê lê dirakin, şiyê wê lê dirakin. Yanî hiriya wê lê dirakin. Ewa wê heye, gelira wê jî heye. Em gelek lê mermûn in. Gelek yanî ev paz nebe em nayêne xwedankirinê. Ew paz e. Em ji vî pazî têne xwedankirinê. Gelek kes û şivantiyê piçûk dibînin. Belê. Şivantî û gavantî û bexvantî piçûk dibînin. Lê Bêguman ku şivantî kedeke helal e, kedeke bi rûmet e. Pes xwîkirin jî tu wekî yekê re diaxivî dibê zehmet e. Ne wele zehmet nine. Ez hez dikim tu hinekî ber bi ku şivantiyê behs bikî û keda pes xwîkirinê, ew kêfxweşî, ew sebra ku pes xwîkirinê kî. Niha me xwe jî şivanetî kiriye. Em hema berê de zariyê me jî, bavê min jî şivanetî kiribû. Em he berê de me şivanetî kiye, pas tişteke gelek cindî ye, gelek meymenet e. Em şivana hawinê digirin, em pera dinê de. Em peretî digirin. Me îsta şivanê xwe danzdeh milyara girtibû heft meha re. Me bexwanê xwe jî heft meha re me şeş milyara girtibû. Yanî şivanetî tişteke gelek kar e, gelek tişteke baş e. Şivanetî helal e, kedeke helal e. Yanî kedeke ev nine, kedeke gelek helal e. Ew ê dêjin. Wisa nîne hema kedeke helal e. Şivanetî kedeke baş e yanî. Tu pezê xwe rojê çend cara giha didî? Em rojê sê cara giya dinê. Sê cara. Belê. Kîjan wextî? Em danekî saet heştê sibê dibedin. Heştê sibê em dibedin heta danzdê nîyo. Em danekî jî dudê piştî nîyo dibedin heta pêncê êwarê. Danekî jî em pêncê de goyê de dinê hernir de. Goyê na afira de. Afira de dinê de diçê heta sibê. Em sê dana dinê de yanî şev diçê pazê me. Şev diçê. Pazê me şev diçê. Ku bêguman ku hanê niha berf bariye Zêde nayê xuya lê gundî jî behs dikin, tu jî hajdar î lê haja te lê he. Zozanê we gelek ku ber bi ku giha jî bereket e. Belê belê zozanê me Hinekî behsa ku ew jiyana zozana jî bike. Zozanê me gelek cindî ye. Zozanê me hema bê aw e gelek cindî ye. Zozanê me wê çiya de ye, sinerê me û îyanê de ye, deşta Xanesoyê Dêjnê de. Pazê me diçe şeş meha, heft meha wê derê dimîne. Yanî ev zozan zozaneke gelek cindî ye. Em giyayê xwe ji hemûyî vir tînin. Em giyayê dikirin. Teyî me giya yê me yê malê heye jî em didirûn hema têya me nake em giya dikirin. Em taxa giya dikirin sê milyona du milyon nîva em giya jî dikirin. Yanî makînayê se me dikeve milyayek pêncseda milyayek duseda vî arayî de dikeve. Tê seba gundê xwe çi bêjî? Gundê me gelek xweş e, em gelek lê meymûn in. Gelek fire ye, gelek xweş e. Gundê me em 80 mal in. 80 mal. Em 80 mal niha wê gavê mane gunda. Yê dinê hebû 200 mal bû. Hemûya çûne Îstanbulê, yê çûyî Wanê, yê çûyî Îzmîrê, yê Îstanbulê ye. Wanê gelek dimînin. Gundî me gelek Wanê ne. Gelek Bursayê ne Wanê. Yanî gundê me. Ber bi çi sedemê gund derketin? Ewan digot em bira îş çinîne. Zelamê gundê me dimîne bê îş. Îş çinîne bûna hindê. Tabî hemû nikan bibine şivan, bibine rêncbe, bibine bexwan. Bûna hindê diçin vê derê dixebitin. Karê her kesî ji gund tune. Ne, karê her kesî gund tune tabî. Lê em bêjin hema 200 mal gund hebû îdara wan nedibû. Te xwe jî hanî şivantî kiriye, te xweyî kirine. Dema ku şivantiya te de ew bûyerê ku olayê ku ser serê te derbas bîne, bîranîna te ew roja ku di bîra te naçe, Tu dê mese hene ew ê bîranîna xwe bi Ne xê çi ew semeda ne. Yani rojekî ku baran hatiye gur ketiye pezê te. Baran dihat. Gur kete nav pazê me de pazê me şevekî anîn kine vî hevşiyî de. Vî hevşiyî de gur şev kete nav de 40 heblê kuşt. Yê yani yê mehelê bû. Erê yê mehelê bû em malê rûnişte bûn em pênc şeş zalan bûn. Birayê me hat ke gozî got were gur ketiye nav pazê de. Em rabûn me berda gur sa nav derê xist em çûn 40 heb lê kuştibûn. 18 heb me lê şarjê kêdinê hemû hema vir sanaya kê bûn. Hû vî hevşî me da. Ê peki haqa sehê gundê wan e bi çiqala ew hajdar lê nebû. Salê gund jî kêne hefte heft yanî qet haja nebûn. Em nizanin hema vê jorê de hatibûn xwe hûtine na hevşî de. Şivan jî hêla bû çûbû mala xwe. Çûbû nan bixwe bû. Ê şilî hatibû baran hatibû çûbû cilkê xwe de gişke hawûn bû. Giyadîwîn bû. Erê wela zemanê giyadîwînê de bû. Em diçûne giyayê çiyayê zozana. Gundê hemû kes pez xweyî dike ne wisa? Hemû kes pez xweyî dike. Yê pez xweyî ke çinine gunde. Stê ça mal xweyî na kê din hemû kes xweyî dike. Jiyana me stevî pezî ye. Ew pez nebe em stavê me nayê. Em yaşatmiş nabe. Ber bi kuhanê bi debarê na bi aboriyê na ne ku ew kin yanî ber bi ku madiyatê ew ê ekonomiyê na. Ne ne hema bi sebreke ne wisa. Sebre niha pezê xwe me firot. Vê rojê min 40 heb lê firot. Min 40 miyê xwe lê firot. Sebrê min nehat. Me ew peza ji bifirota ez ê bibeheciyama yanî halê xwe de ez biçûma malê ez sebrê min nedihat. Ez yanî wisa me ew peza bifirota ez ê yanî qet sebrê min nedihat. Bereketeke rast e. Bereketeke gelek jindî ye. Te got hingî niha çend pez zane? Niha 20 heb zaye. 60 hebe yê di jî hêj maye nezayî. Hindekî nav ra bizên hindekî istav in tabî yê yek salî ne kavir in nav da ne. Erê wele ew jî nihiyê me ye. Nayê wî Ebas e zarya huyekî ye dikine gazê Ebas Ebas tê pê zarya. Ewa niha Ebas e. Erê ew nayê Ebas e. Ebas. Ebas Ebas. Erê ew nayê Ebas e. Ev bi çi ew gihat xwe berê Giya dixwe giya nexwe yê ba ta pê xwe dane ser milê me. Tewa ma dilîze. Em niha dikarin ji berxika govê bînin bila Belê belê bila kurik here berdê de jol de bîne were be maka. Belê bila bîne were be maka. Tu niha mala te ane hemû bin perîstûna ye. Belê ewa hemû perî bajaran e. Erê. Tu ber wan çi dibêjî nekî? Wele ewa gelek xweş e. Yanî gundê gundekî cida ye. Geleke rind e, geleke xweş e. Belê yanî gundê me gundekî gelek germ e. Ha zistanê çile de ye jî hawîn e. Binanê hawîn ye germ e. Binanê hawîn hema vista dera mî ha e. Bila ew mehela ha e. Ew mehela vista germ e. Gelek xweş e. Gundê beroj e jî yanî Beroj e, berf nagire. Belê berf nagire. Gelek xweş e. Milet ji havîn, zivistan tê gerê û serdêtanê vê rê der. Zivistanê kêm tê hema hawînê zaf tê. Hawînê zaf tê ne tê ne. Hawînê ba mesakî ne çi çi ne dêjin olayî hene gelek nayên hema olayî çi ne çi çi ne. Demlî yanî ewa me açix e bila demlî bên û herin û yanî çi storim çi ne. Ev ê herêmê hinekî ku xelet dine naskirin. Xelet dine naskirin ne. Bero bi ku kuştinê. Belê. Ti ser wê yekî te çi dibêjî? Wele çi çi ne, tiştek çi ne vira bi cem me, hema wisa sakîn e, çi ew çi ne, olayî çi nin, em wisa sakîn in ciyê xwe de tên û diçen û yanî em bêjin turist yabancî tên em vira nan dinê de, çayê dinê de dikarin veya bimînin jî malê wan in. Hemû ji malê wan in yanî em bêjin Otêl çi in, ew çi in tê de hema mal yê wan in. Ne mêvandarî we şad in. Em du roj in mêvanê wan e. Qapiyê me her zemana were açix e. Gelek sax be. Qapiyê me her zemana were açix e. Yanî mal yê we ne, mal ya me nine. Na me wê dizanin em du roj in mêvanê we ne. Yanî mêvandarîke ku gelek û dilgerm. Me tenê me deriya we kirî ney, me dilê we jî we kirî dît. Me milê we jî we kirî dît. Gelek xêr bên ser serê me, bên ser çayê me. Qapiyê me her zemana we re açix e. Her zemana we re açix e. Dengê berxika hêdî hêdî hat. Berxê me ji wê ha hatin yê bêne ber maka. Berxê me wanê hatin yê bêne ber maka. Ene makê wan li nav de direwin diçin. Hatine ber maka. Û dêtî maktî tiştekî we. Belê. Yanî berxikê xwe dîtin ew giha birçî bûn hemû bîr vekirin. Hemû bîr kirin çûn. Tew çûn. Berxê me jî êş nav da hebû. Me du cara dezî kirin, carekî duda me heb danê de ew êş şikir ser daf hebû çû. Yek da heblê zeî bûn hema piştî hinga şikir sê lê daf hebûn çûn. Bextê me yanî gelek rind in gelek yanî. Ev ê bernameyê de bernameyeke ku hinekî cida bû. Li gundê Taxakê me şahadiya mêvandariyê kir, me şahadiya malovantiyê kir, me şahadiya perîstûna û xwezayeke ku xemla dîlberekî me lê kir. Bi hêvî û baweriyê hevdîtina bernameke din, xwe baş binêrin dema mîna xweş.